Pez dest bi çêrana şînkayiyê kiriye û bêrî dest pê kir. Her wiha got penêrê Rojava pir navdar e. Şînkayiya li derdora zadan gelek e ku sewal jê dixwin û ji ber vê yekê çêkirina penêr pir bûye û li her malî peyda dibe. Pez wexta ku biçêrê, çêrayî kulîlk bin û xweş bê penêrî wî xweş e. Penêrê piştî mehek di ket ê simbila di rûnê wî pir dibe lê tehma wî ne wek ê çêra kulîlka ye. Gelek malbatên Kurdan derdiketin bêriyê li gelek bajar û parêzgehan û zêdetirî du meha ta bi sê meha diman lê anha ji ber metirsiya çekdarên DAIŞ'ê ew li hawirdorî bajarên xwe dimînin. Berê em çûnin da Hesekê wan buhar hebû. Yana ji tirsa DAIŞ û Ereb ketin mentîqê de em hesaba dikin em narin. Deman hene ew jî buhan in. Zêde buhan in yanî dolim 5000 û 6000 nawefin me re. Tevî wilo jî ta anha bazirganên penêr gazinan dikin ji ber buhabûna êm û firotina penêr. Ya dibin Amûdê kîlo bi 250, 25 mêzîn radijê û 225 a din me. Êm buhay, ka buhay, kîloa êm bûyî bî a ceh bi 50 wereqî, genim dom bazar kir bûyî 60 wereqî. Sê sedî 275 em dikirin. Teb'an ê ter em diqetayînin hûr dikin, xwê dikin. Li mehellê yanî teqrîben em li sûkê ne em 450 400 a wilo difiroşin yanî teqrîben. Ana buhar hat wê erzantir bi hîn wê erzantir bi. Di dema çûnî de xwediyê van pezan donim dikirîn da ku pezê xwe berdin nav. Lê anha donim buha bûye û tenê mane ku li şînkayiya dora erdan bigerin. Demsal buhar e, çaxa çêrana pez û çêkirina mast û penêr e. Weko tê nasîn penêrê Rojava navdar e, bi tama xwenî xweş û cuda. Û ji ber wilo gundewarê Qamişlo xemilî ne bi keriyên pez û bêriyê. Xunav Îsa Rûdaw, Gundewarê Qam.